li Diyarbekirê xebatên vaksînkirina welatiyan berfirehtir dibin. Rêveberiya Tenduristiyê ya Bajêr li dibistanan jî dest bi vaksînkirina xwendekaran kir. Ji beriya vaksînkirinê, xwendekar derbarê sûda vaksînê de tên agahdar-kirin. Rêveberê Tenduristiya Bajêr Dr. Cihan Tekin bi xwe jî di nava xebatên agadarkirinê de cih digire. Tekin got, di parastina tenduristiya civakê de rola ciwanan giring e. Lê mixabin rêjeya ciwanên ku tên vaksînkirin kêmin. Ew jî hewl didin ku vê rêjeyê bilind bikin. Gençlerdeki aşı oranımız maalesef düşük. Mixabin hejmara ciwanên ku tên vaksînkirin kêmin, ji bo ku ev hejmar zêde bibe û li polan perwerdehî bênavber berdewam bike, em wekî Rêveberiya Tenduristiyê bi Rêveberiya Perwerdehiyê re di pêwendiyê de ne. Di vê dayîk û babên xwendekarên temenê wan di navbera 12 û 17 de ne, vaksînkirina zarokên xwe qebûl bikin û formê îmze bikin. Lê xwendekarên ji 18 saliyê jûrtir bi xwe dikarin vaksînê werbigirin. Rêveberê Tenduristiya Bajêr Dr. Cihan Tekin ji xwendekaran re behsa sûdên vaksînê dike û dibêje divê ciwan gotegotên ku dibêjin ji ber vaksînê zarokên mirov çênabin nekin û bila bizanin encamên zanistî yên vaksînê berûvajiya vê yekê nîşan didin. Ciwanên ku vaksînê werdigirin dibêjin gelek kesên ku nêzî wan ji nexweşiya COVID-19 canê xwe ji dest dane. Ji ber parastina tenduristiya kesûkarên xwe û civakê ew dixwazin vaksînê werbigirin. Dibê aşî bibin, aşî baş e. Aşî mesela dereva wan heye pir dibê nizam qısıra mısıra çê dikin. Wana gişî derewina aşî baş, aşî faydalı, aşî bağışıklık güçlendirmiş dike. Aşî em gişî aşî bibin yani. İkna oldum, ben başından beri olmayı düşünüyordum zaten. Min ji destpêkê ve dixwast ku vaksînê werbigirim. Ez derbarê sûdên vaksînê de qaneh bibûm. Ez ê vaksîna yekem werbigirim. Ji malbata me, gelek kesên ku vaksîn wernegirtibûn û vefat kirin hebûn. Divê em hemû vaksînê werbigirin. Rêveberên Rêxistinê Tenduristiya radikînin ku ji ber ku hejmara xwendekaran li polan zêde ne, metirsiya belavbûna vîrusê jî zêde dibe. Li gorî agahiyên ku hatine bidestxistin, ji 6 Îlûnê ve 142 xwendekar û 59 mamoste tûşî COVID-19 bûne. Rêveberên dibistanan dibêjin tişta ji destê wan tê dikin, lê heta ku xwendekar jî vaksînê wernegirin, ew nikarin pêşiya belavbûnê vîrusê bigirin. Xwendekar vîrusê de 15 salê bigirin, 15 sal, 16 sal, 17 sal, 18 sal. Mana gişê me li vê de aşî dibûn, geda giş aşî bûne. Me li vê de dest pê kirin. 15 sal piçûktir jî ew bakanlığa çiqasî 12 salê jî ew kirî hîne onay nedayê. Ama heta 15 bigire heta 18 salî giş li vê de me aşî we kirin. Li gorî ragihandina Rêveberiya Tenduristiya Bajêr li nexweşxaneyên pandemiyê nexweşên ciwan jî hene. Li gorî daneyan, sadê notên nexweşan û sadê notên miriyan ji wan kesên vaksîn wernegirtin pêk tê. Li Diyarbekirê rêjeya vaksînbûnê hê jî kêm e. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.